Merhaba binlerinize. Di bername Civana Cinan de em ê berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Ji we re behsa koma tiyatra Sariya Baran ya şanoyê bikin. Li Rojavayê Kurdistanê bi şoreşê re gelek tişt pêşketin. Ji siyasetê heta dîplomasiyê, ji qada leşkerî û gelek aliyan de pêşketin çêbûn. Yek ji van pêşketinan jî li qada çand û hunerê bû. Gelek kar û xebatên çand û hunerê dibin banê sazî û xebatên hunerê de pêk hatin. Yek ji van jî avakirina komên şanoyê yên wek tiyatra Sariya Baran bû. Tiyatra Sariya Baran koma şanoyê ye ku hemû lîstikvanên wê jin in. Li tevahiya Kurdistanê yekemîn koma jinan ya şanoyê ye. Komeke xweser e. Tenê ne wek naverok. Lîstikên vê komê ji çîrokê jinan pêk tê û lîstikê jin û zarokan ji xwe re esas digire. Derhînertiya komê cilûberg, makyaj û kostüm, dekor û ronahiya wê hemû bi destê jinan, bi naverok û fikrê jinan tên amade kirin. Nizanim gelo komeke şanoyê ya bi vî rengî li ser rûyê cîhanê heye? Kam hinekî koma şanoyê ji nêz ve nas bikin. Kom di sala 2018 de dibin banê kevana zêrîn de bi çar jinan têda mizrand. Ev her çar jin piştî ku 6 mehan perwerdeya şanoyê dibînin dest bi xebatên xwe dikin. Lîstikan wa ya yekemîn ya bi navê jina bi tenê ya Daryofo ye. Ez ê te kuşim. Refiya, hirço, heywan. Bang, bang, bang! Min kêfa te anî? Tu dibêje heya ez dînim. Lê dînbûn tiştekî baş e. Kom navê xwe ji du jinên şoreşger yên ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de li ber xwe dane û canê xwe dane digire. Heta niha bi lîstikên wek jina bi tenê diqîrim, aştî di baskê çûkê de ye û lîstika ji bo zarokan ya bi navê Diziya Bexçe derketine ser dike. Teatra Sariya Baran ji bo van jinan êdî bûye dibistana şanoyê. Di sala 2020 de kom tev li Mihricana Şehîd Yekta Herekol dibe û xelata derhinêra herî baş û lîstikvana jin ya herî baş girtiye. Belê bînerên hêja. Li Rojavayê Kurdistanê şoreş di nava şoreşan de pêk tê. Yek ji vê şoreşê jî destpêka şanoya jinan e helbet. Ez jiyana we qebûl nakim. Ez naxwazim bibim jinek wek jinên we. Hûn dikarin min bi sekinan de. Dê ez tenê wan ciyê we bihişîne. Derhinêra şanoyê Sariya Golan ji bo şanogeriya jinan wiha dibêje. Jin bi hebûna xwe hene. Di nav jiyanê de çawa tev digere, çawa hez dike, aciz dibe, çawa dişke û diafirîne hemû hebûn û tekoşîna xwe bi awayekî estetik derdxê pêşberî gel. Lîstikvaniya jinan ji jiyana wan ne dûr e. Tekoşîna wê ya di jiyanê de, di hunerê de jî heman jiyan û tekoşîn e. Ji destpêka şanoya antîk heta şanoya Romayê, şanoya Serdema Navîn, ya Rönesansê û heta şanoya sed sala 21-emîn. Karakter û hebûna jinan di şanoyê de pir kêm e. û di hin serdeman de jî qet siya jinan xuya nake. Yani çawa ku di hemû lîstikên Ewropides, Sofoklis û Aeschylus de aktor tev mêr bûn û mêr di cihê jinan de dilîstin, ji vê hişmendiyê zêde tiştek neguheriye. Bila ev li vir be. Laliyê din jî îro di şanoya cîhanê de her çiqas ku jin bi hejmarî zêde bûne jî li ser bingeha karakterên Shakespeare û Molière teşegirtine. Wekî Lady Macbeth, Ophelia, Juliet, Cleopatra, Valera, Pispe, Mariana û her wekî din. Ji xwe wek me jor jiyanê ziman. Çawa ku bi rolên zayendperest jin di hemû qadên jiyanê de hatiye tunekirin, şanoyê jî nasîbê xwe ji vê bingeha bavksalariyê girtiye. Koma Teatra Sariya Baran ji nîvê rojhilata navîn û ji dilê Kurdistanê pêşengtiya şanoya jinan dike. Pêşengtiya şanoyeke jin jiyanî û femînîst dike.